Welatê Îranê xwe amade dike ji bo avakirina korîdoreke nû yekser were girêdan bi Deryaya Spî re ta ku cihê plana wê kevin bigire. Piştî ku welatê Amerîkayê hejmarek ji çekdarên Sûriyaya Demokratîk yên ku ji erebên deverê pêk tên li bakurê Sûriyê belav kirin. Ev yek Îran neçar kir ku plana xwe kevin serrast bike. Erê li gorî rojnameya Guardian ya Brîtanî ku 220 kîlometr ji hêla bejayî ya Îranê bi aliyê başûr ve hatiye veguhestin. Wê rojnameyê her wiha diyar kir ku Îran xwe amade dike ji bo kontrolkirina bajarê Meyadîn li Dêra Zorê, ew jî piştî kontrolkirina bajarokê El Beac ya Iraqî bi temamî bi fermanekê ji aliyê serkirdeyê Feyleqa El Quds Qasim Silêmanî, her wiha Emîndarê Giştî yê Rêxistina Bedir û serkirdeyê Heşda Şe'bî Adil El Amirî. Wê rojnameyê her wiha diyar kir ku Îran xwe amade dike ji bo kontrolkirina bajarê Meyadîn li Dêra Zorê. Heman rojnameyê li ser zarê hin berpirsên Iraqî belav kirin ku plana Îranê ya ku xwe jê re amade dike wê ji bajarê Dêra Zorê derbasî navçeya Sixna bibe û piştre bigihê bajarê Tedmir û Şamê û ji wê xalê wê riyek were vekirin ta ku bigihêje Lasqiye û Deryaya Spî û ev yek gerentiya tevlîkirina Îranê ji bo riya dana ava Kendavê ya yedek ya ku di bin çavdêriyeke tund de ye. Herê di dema ku hejmareke nûçe hatin belavkirin li ser rijdbûna milîsên Heşda Şe'bî ta ku berev sînorê Sûriye û Iraqê ve pêş bikevin ji aliyê rojavayê Til Efer li bajarê Neynewa ya ku tenê 30 mîlî dûrî Mûsilê dikeve û eger heye ku derbasî nava xaka Sûriyê jî bibin. Herê di vê derbarê de jêderên bi ser opozisyona Sûriyê ve doh çarşembê tekezî li ser belavkirina hêzeke bejayî bi ser Hevpeymaniya Navdewletî ve ji bo şerê DAIŞ'ê li bingeha El Tenef ya leşkerî li rojhilatî Sûriyê kir. Heman jêderan ji rojnameya El Şerq El Ewsat re jî diyar kirin ku hêza Amerîkî, Brîtanî û Nerwicî ya hevbeş proseyên taybet li dijî rêxistina DAIŞ'ê cîbicî dike berî ku vegere rahênangeha Netef. Li gorî nerîna heman jêderên bi ser opozisyona Sûriyê ve dibînin ku çalakkirina rola hêza hevbeş gefê li rejîma Esede dixwe ya ku dixwaze xwe bigihîne riya Netef ya sînorî bi Iraqî re. Lava Ebdo, Ark.